Roja we xêr teweye Rustanê Xwedê de û berweye bernama şirovekirin. Em dest pê dikin. Bernama şirovekirin ji bo wê yekê ye wextê şaşî û xeletî çênebin. Ji bo wê yekê ye wextê cimeta me bizanve tiştê rast û bizanve rast wê înformasyonê bide xebatê. Kerem kin. Em îro xerin ser pirsa warên Êzdiya û cihê Êzdiya ku der Êzdiya berê kampak diman. Rohelata Navîn weke em zanin berê pêş de ji hatiye çêkirinê û îslamîyekirinê ji destê xalîfeta Ereba ve. Û bêyekî berê wekî ji miletê çûk yan jî kê nedixwast baweriya xwe bigaste dihatine helandinê û dihatine kuştinê. Hetanî sedsala bîstî nav Fêzdixanê de heft sencek dihatine gerandinê. Û nageh em ê ser xartê nîşan kin ev ku derê ev sencek dihatine gerandinê û ku derê êzdî kampak diman. Wextê em dinêrin, Êzdîxane berê dima ser sînorê çar dewletên naga wextê naga Rojhilata Navîn de heye, Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îran. Li van deran ku derê em naga ştrîx kin vira Êzdîxane dima. Wek hûn dibînin ser vê kartê, eva berê heft sencekê Êzdîxanê vira datin gerandinê. Em najin wextê ew tenê warê Êzdiya bû. Na, issa jî ew evî van deveran Ermenî diman, Asorî diman, Faris diman û gelek miletê çûk yê mayîn diman. Lê naga lê ev heft cî du pagiş Êzdîxanê gund û bajarokê Êzdiya bûn. Lê naga jî em dixwazin ser kartê were nîşan kin ku derê Êzdî mane kîjan deveran naga Êzdî jiyana xwe derbas dikin. Weke em zanin naga li toba dinyayê hemû ca kampaktir Êzdîxane li Iraqê dijî. Û em naga ser kartê zî nîşan kin van dere ku derê Êzdî kampak naga dijîn li hemû derê warên Êzdiyan. Wek hûn dibînin temaşevanê hêja li ser sînorê Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îranê berê êzdik tevan kampak diman. Naga li pê rengê kes me nîşan kir ku derê naga êzdî dijîn. Roja îroyîn ew dikeve warê Helebê Neya Efrînê, dikeve Tirkiyeyê, dikeve Wêranşeher nêzîkî bajarê Şanliurfa, Rihayê yanê wisa jî dikeve nêzîkî bajarê Xesekê wek hûn dibînin ser kartê dîsa Sûriyeyê û taybet Iraqê ku derdikeve Neya Şengalê û devera Şêxanê yanê Welat Şêx. Ev yeke çira ji bo çi sa bû? Çimkî wek em zanin zemanê berê milet me tev kompak dima û lê siyaseta îslamîyekirinê yanî wextê xelîfeta Erebstanê ser dînê îslamîye dihate avakirinê û çêkirinê miletê çûk dihatine helandinê. Wek me got jî kê dînê wan qebûl nekir dihatine kuştinê yan jî pê zora şûr dihatine welgerandinê dîngihastinê. Û ji bo yek eva bû sebeb wextê naga êzdî ew herêmê nêzîk derê berê diman naga tenê ev hindek tişt mane çimkî geleke nedixwest serê xwe bida û nedixwest dînê xwe bigihasta. Hevalê nêja we ça dît me sevan xarta mezin nîşan kir wextê êzdiyek derê berê mane û ku derê naga dimînin. Wek hûn dibînin ser sînorê Tirkiyê, Sûriyê, Iraqê û Îranê berê êzdî gelek diman lê naga jî feqet êzdiya kêm mane û em ê naga taybet berê xwe bidine dewleta Iraqê ku derê Nayên Êzdiya mezin mane ku der Êzdiya hemû ca zêdetir dimînin. Were em berê xwe bidine dewleta Iraqê. Wek me got were em taybet binêrin dewleta Iraqê û bizanvin kîjan nayê de Êzdîneke kompak dijîn. Li me cem xwe kifş kiriye çar nayên mezin ku der Êzdîxane kompak dijî li dewleta Iraqê de. Yek ji wan nayan û deveran ew devera Şengal e. Ya kîjan dikeve derdorê bajarê Misulê û sînorê Iraq û Sûriyeyê. Şengal nek tenê navê çiyayê Şengalê nek tenê navê deverê, issa ji navê bajar e. Wextê mildin çiyayê Şengalê dirêjayê wana nêzîkî 100 kîlometrî ye û niqteya lape bilind 1463 metre û navê wê jî navê wê niqtê jî niqta 40 mêra. Lê wisa jî navê bajarê herî mezin navê wê Şengal e. Ku der dijî nêzîkî 200,000 kes diman. Berî fermanê lê naga feqet cemaeta wê qehe 20,000 tê nemaye. Wisa jî devera dinê ya mezin wextê em dibînin neya Başik û Baxzanê dikeve kêleka bajarê Misulê û li wir hene gelek qube û ziyaretên Êzdiya. Neyan Sisiya her xaxa dikeve parêzgeha Duhoqê li wir bajarê mezin bajarokê mezin Xankê ye û Şaryan e. Û ya çara jî me kifş kiriye seva xwe Welat Şêx. Tê naskirin wek Welat Şêx, bajarê herî mezin li wira Şêxan e. Wisa jî wira heca hemû Êzdiya Laliş e. Û xaxa jî Welat Şêx dikeve nêzîkî bajarê Duhoqê, orta bajarê Duhoqê û Musulê de ye. Wextê em vê kartê binêrin, em dikarin bivînin wextê Sîncar yan çayê Şengalê dikeve milê rastê û li wir kampa têzî naga li wir diman. Van gava wextê naga ferman çêbiye hêziya wira kêm bûne lê cihê herî kampakt li Iraqê Şengal bû. Wisa jî em dikarin bêjin wextê Şengal, Laliş û Başûk Baxza ne der ne dereke ne cîke. Û ev pirsa wextê naga em radikin ji bo wê yekê ye wextê gelek şaşî têne kirinê. Wextê Êzdîxane cimata me taybet cimata Sovyetê ya Împeratora Rûsyayê şaş dida naskirinê wextê Şengal û Laliş cîke. Na ne cîke. Orta mesele Şengalê û Lalişê gelek kîlometre dikevin ortê, wextê ku derê min we re şirove kin. Werî naga em taybet ser kartê wan dere em nîşan kin û şikir kin wextê hûn pê çavê xwe bivînin û nas bikin wan dere ku derê naga êzdî kompak dijîn. Ya yekemîn em ê şikir kin Qeza Şengalê, devera Şengalê, wextî de ser kartê zî bajarê Şengal nivîsar e. Bazarê erebî divê tê gotinê Sîncar wisa ji pê zimanê Asûriya lê pê zimanê me tê gotin Şengal yan jî Şingal. Wek hûn divînin me ser kartê şikil kir çiyayê Şengalê kîjan dikevine orta bajarê Musulê û ser sînorê Iraqê û Sûriyeyê ne. Usa jî navê bajarê li wir yê bajarê mezin navê dîsa Şengal e yan divên Şingal usa jî erebî û zimanê Asûriya dibêjin Sîncar. Îde werê nega jî em şikil kin parêzgeha Duhoqê kîjan şeherê bajarokê Şariye wire û bajarokê Xankê. Wek hûn divînin parêzgeha Duhoqê dîsa berê êzî gelek diman û zemanê berê bajarê Duhoqê xwe xwe re digotin Duhoq Dasinya. Ew ew tê eşkerekirinê wextê êzî ew berê wira gelek mane lê feqet jimara wana salê sal kêm dibin. Naga jî em ê şikir kin devera neya Başûk Bazanê ku de kîjan dikeve kêleka bajarê Musulê dîsa li wir hene gelek ziyaret û qulbê Êzdiyan. Welat Şêx, Esa ji tê naskirin pê bajarê Şêxanê yên erebî tê gotin Eyn Sîfin, esa jî pê Hecê Hemû Êzdiya Lalişê Noranî. Sala 1991 de ev parêzgehe dikeve hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Lê feqet pê siyasete Partiya Baas ya Saddam Hussein salê şêstî de ev nahiya dihate îslamîkirinê û naga bajarê Şêxanê gelek isa jî misilman dijîn. Wek me got dîsa wê nayî parêzgeha parêzgeha Laliş e, Hacî Hemû Êzdiya. Naga jî werin em ê ser kartê dîsa binêrin û nîşankin wextê orta hem van heyan hemû naye de çiqas kîlometre û nîşankin were eşqere wextê bizanvin wextê eva ne cîke wextê ev hemû cî başqe ne. Were em tevev bimîsin çiqas kîlometre orta van naye de. Wek hûn dibînin me ji bajarê Şengalê wek merkeza neya Şengalê me rê nîşan kiriye hetanî parêzgeha Duhoqê me helde hetanî bajarekê Xankê û me dikare hem keser here piya yan ji me dikare pê rêya ereba here û sê çar core sê çar rêya me dikare here lê rêya herî kin dike 180 kîlometr. Naga jî em ê nîşan kin riya orta navbera bajarê Şengalê de û gelê Lalişê ve Lalişa Nûranî de. Wek hûn dibînin me dîsa nîşan kir pê xeta orta bajarê Şengalê de û geliyê Lalişê de û dîsa em dibêjin wextê hin merêxtê kese hilde dike nêzîka 138 kîlometr lê wextê pê erebê riyala pikin dike weka 178 kîlometra. Wek hûn dibînin meyda nîşan jî kir wextê riya lape Kurd orta bajarê Şengalê de û parêzgeha Laliş 138 kîlometre. Wina ger jî em ê nîşan kin dîsa pê xeta navbera bajarê Şengalê de û nahiya Başik û Baxzanê. Me dîsa pê xeta nîşan kir navbera çiyayê Şengalê, bajarokê Şengalê û neya Başik û Baxzanê û dîsa em dibêjin wextê hene du sê rê wext mêrî pê bikare here. Rêya kese dike 128 kîlometre 128 kîlometre lê rêya pê aftê pê erebê dike 148 kîlometre. Wek hûn dibînin ser xartê me nîşan kir wextê Naya Şengalê, Parêzgeha Duhokê, Welat Şêx û Başik û Bazan ew cuda cuda dever in. Ne deverek e û em xaxa ji dibînin ser xartê wextê orta wan de gelekî pêciya kîlometre erd e jî. Wextê em xwe şaş dikin û tevav cîkî dibêjin. Me gelek ca bihîstiye wextê dibêjin Şengal û Laliş, Laliş Şengalê ye. Feqet ew mesele Tê ji wê yekê wextê em ji welatê ka û bava koçber bibûn û ew tiştana, ew deverana, ev nayana ji bîra me çûne û em naga rast wan tiştan nadin xebatê. Em hêvîdar in wextê ev înformasyon wextê me giyan de we wê we re kêr bê û em bang dikin wextê hûn zanebûna xwe, nasîna xwe zêde kin ji ber ku zanebûn û nasîn pêşeroja xêr tîne. Bimînin xêr û xweşî de heta careke mayîn teve bi Rûsanê Xwedê de caweyan xatirê we.